Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ji sûretê Beqera ayet 78. Dîsa Allah Teala behsa van Benûsraîliya dike. Behsa van Yehûdiya dike. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum hinek ji van Yehûdiya ummiyûna a nexwendevan in. Yanî ji Tewratê bêxeber in, nizanin bixwînin. Haya wa ji Tewratê nînin. La ya'lemûnel kîtab. Kîtabê nizanin. Yanî ji vê Tewrata ku me şiyandî a bêxeber û bêagah in. Ji vê kîtabê ti tiştî nizanin îlla emanîya. Îlla ji hinek vir û derewê ku van serok û mezinê wan û pêşkêşê wan û alimê wan ji wan re gotibin, êdî bawer kirine. Û we în hum îlla yezunnûn. Di vê înkarkirina wa ku pêxembertiya Muhammed aleyhisselatu vesselam înkar dikin, ji zannê pê ve ne ti tiştî diya. Yanî ilm û yeqîniya wa pê tune in. Yanî ne bi ilm û yeqînî pêxembertiya Muhammed aleyhisselatu vesselam înkar dikin. Vêga alimê wa, serokê wa, zanayê wa ê ku ji Tewratê xeberdar in, Ew zanin ku Muhammed heq pêxember e. Lewra wesf û nîşanê wî Allah Teala di Tewratê de û di Încîlê de ji wan re gotibû. Lê vayê ummî, ê ewam, ê nexwendevan ji wê kîtabê ti tiştî nizanin îlla hinek ji wan virr û derewê ku serokê wan û alimê wa û pêşkêşê wa ji wan re gotine îdî ew jî wilo bawer dikin dibê qey rast e îdî Muhammed ne pêxember e. Ha van alimê Yehûdiya ku ew heqîqetê Tewratê diveşartin û ji dêla wana di bedêla wa de tiştine virr dinivîsandin û êdî ji miletê xwe re digotin. Allah Teala derheqê vana de dibê, Feweylun, hey ezabê dijwar ji wan kesa re bê, lillezîne ji wayê ku yektubûnel kîtaba bieydîhim bi destê xwe Kîtabê dinivîsênin ji cem xwe ve wek xwesteka dilê xwe tişna dinivîsênin û summa yeqûlûne û pey re ji miletê xwe re ji hê nexwendevan re dibêjin haza min îndillahî ev ji cem Allah Teala ye. Yanî ev Tewrata ku Allah Teala ji me re şendiye. Çima bi destê xwe wê kîtabê dinivîsênin û bi virina lê peyde dikin û heqîqetine wê diguherênin. Liyeşterû bîhî semenen qelîla. Deqene di bedêla wê de pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re bikirin. Evan Yehûdiya wesf û nîşanê Muhammed aleyhisselatu vesselam ku di Tewratê de gotibûn û ew ayeta recmê ku Allah Teala di Tewratê de jî gotibû kesê zinakar çi zilam çi pîrek ku zinayê bikin zewcandî bin zewcandî bin û zinayê bikin hûn ê wa biricimênin yanî hûn ê bi kevira deynne wan heta hûn wa bikujin. Û ne weke ku Xwedê Teala gotî wa êdî tiştekî dî nivîsand. Di bedêla vê de menfîeteke dunyewî ji xwe re kirîn. Ev ayetê Allah Teala yê Tewratê de firotin. Êdî Allah Teala behsa wa dike. Dibê feweylun lehum. Hey cehennem û ezabê dijwar ji wan re bê. Bi sebeb çi? Mîmma ketebet eydîhim. Bi sebeb wî tiştê ku destê wan nivîsandiya. Yanî wan virr û derewê ku wa ji cem xwe çêkiriya. Hey cehennem ji wan re bê. Û we weylun lehum. Û dîsa cehennem ji wan re bê mîmma yeksîbûn ji wê kar û qezenca ku kirin. Yanî li wê dê xebatek, menfîetek dest wan ketin. Naxwe dibê ku êdî alimê îslamê çi ders û îbretê em ji xwe re ji vê ayetê em bigirin. Alimê îslamê çi ders û îbretê bigirin. Wexta ku ew jî ayetên Allah Teala ê di Quranê de veşêrin ji milet, ji wan re nebêjin, di bedêla wan de tiştine dî bêjin. Êdî malûm e ew nikarin wê Quranê bi timametî wan ayeta weke ku Yehûdiya ew ayeta Tewratê û Încîlê pê lîstin, ew avêtin û yekê dî şûna wê dianîn. Malûm e ti alim, ti kes nikarê ayetê Quranê jê bavêjê û yeke dî bêne şûna wê. Vêya nikarê. Allah Teala dibê me vê Quranê şiyandiya me wê muhafaze bikin. Lê belê dî çi dikin? Yan ji binî nabêjin yan ku bêjin jî manena xelet li go wek xwesteka dilê xwe manena lê dixin ê milet jî nizanê ê dibê qey ev a wiha wilo ji bo menfîeteke dunyewî ji xwe re dest têxin. Weqalû Wextê ku êdî Pêxember aleyhîselatu weselam wan tehdîd kir wa tirsan bagirê cehenemê tê got weylûn hey cehenem ji we re bê bi sebeb vêya ku hûn wan ayeta diveşêrin hûn diguherên hûn difiroşin weyl ji we re bê. Êdî çi gotin? Weqalû gotin van Yehûdiya got len temessene naru Îlla eyyamen me'dûdeten len temessenen naru Agir dest nadê me, agirê cehennemê bi ser me de nayê, îlla eyyamen me'dûdeten îlla rojine hindik bi jimar, îlla hinek rojê hindik ê bi hijmar, yanî 40 roj. 40 rojî tenê wê agir bi dest me bidê. Ew 40 roj kîjan 40 roj? Tê wextê ku Hezretî Mûsa 40 rojî çûbû çiyayê Tûrû Sîna ji bo ku Allah Teala Tewratê bidê da. Û êdî di pey wî re qewmê wî golikek ji xwe re çêkirin Samirî golikek ji wan re çêkir û êdî 40 rojî îbadet ji wê golikê re kirin ew kirine îlahê xwe a dibê 40 roj. Ji çend rojê bi hijmarê hindikê pê ve agir dest me nadê. Qul, êdî tu ji wan re bêje, ya Muhammed, Ettexeztum indallahi ehden, qey we ehd û peymanek û sozek we ji Allah Teala standiya, yanî Allah Teala sozek ji we re daye, gotiya, ez ê 40 rojî we bidime ezabdan, Allah Teala sozeke wilo daye, êdî fe wî çaxî len yuxlîfallahu we'deh, êdî ji ber wê yekê Allah Teala êdî soza xwe naguherênê, Muxalefetê bi soza xwe re nake yanî qey ehdeke wilo, sozeke wilo we ji Xwedê standî yanî Allah Teala ehd û peymaneke wilo ji we re daye? Na. Em teqûlûne alallahi ma la te'lemûn. Ne got ehd û peymanek heye. Allah Teala ti sozeke wilo nedaye we, naxwe mesele ev a, win li ser Allah Teala tiştine wilo dibêjin ma la te'lemûn got hûn nizanin. Yanî hûn virra dikin, hûn bêbextiya dikin. Bela ew ê ezab ser we de werê. Wa got ezab ser me de nayê îla çend rojê bi hijmar ê hindik. Îdî Allah Teala got bela ew ê ezab ser we de werê. Men kesebe seyyieten kesê got gunehekî bi dest bêxê yanî şirîka ji Allah re çêkê. Wa ahatat bîhî xetîetuhu û xetayê wî wî dorpêç bikin, yanî gunhê wî, xetayê wî, wî dora wî zetim bikin, ha feulaîke eshabun nar, ewane hevalê agir in û hum fîha xalîdûn, ew ê heta hetayê tê de mênin. Kesê ku seyîekê, yanî gunehekî mezin ku şirk a, bi dest bêxe, yanî şirîka çêkê û xetayê wî, bi ser bikevin yanî ji her alî ve hawîrdor xeta guneh wî bigirin yanî ser şirkê bimirê Allah Teala dibê ewane hevalê agir in û wê tê de ebedî bimênin. Lê wellezîne amenû we amîlû salîhatî lê heçî kesê ku îman anîbin û emelê salih kiribin. Ulaike ashabul cennetî, ew jî hevalê cennetê ne û hum fîha xalîdûn, ew ê heta hetayê tê de bimênin. Û dîsa bi bîr bêne ya Muhammed vê jî behs bike, Ve îz exezna, wextê ku me stand mîsaqa benî Îsraîl, me ji benû Îsraîliya me stand di Tewratê de me ehd û peymanek, sozek me ji wan girtibû. Me çi gotibû? La ta'budune illallah. Ji Allah pê ve îbadet û taat û teslîmiyetê ji ti kesî re nekin. Me wilo ji wan re gotibû. Lê wa çi kir? Van alimê Yehûdiya yanî van fileh û Yehûdiya alimê xwe kirine Rebbê xwe ji xeyrî Allah û îbadet ji alimê xwe û serokê xwe re kirin. Çawa? Vana îbadet ji alimê xwe re, rahibê xwe, keşayê xwe re, ruhbanê xwe, hamamê xwe, pitirkê xwe re çawa îbadet kirin? Ya van alimê wa, zanayê wa, pêşkêşê wa tiştê ku Allah Teala di Tewratê de heram kiribûn ji wa re bi helalî digotin, wa helal dikirin, wa jî qebûl dikin. Û tişta ku Allah Teala di Tewratê de helal kiribû ji wa re heram dikirin, wa jî qebûl dikin. Eva bi vî hawayî Ew alimê xwe kirina Reb ji xwe re û îbadet ji wan re kirin. Sûretê Tewbe ayeta sih û yekê wê dibêje. Îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum arbaben min dûnîllahî vel mesîhebne Meryem ve ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Dibê van fileh û yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hamamê xwe, rahibê xwe, alimê xwe ji xwe re kirina Reb. Ji xeyrî Allah û Mesîhê kurê Meryem yanî Îsayê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe. Û digel ku me emrê emrê wa fermana wa hatibû kirin ku îbadet nekin îlla ji îlahekî bi tenê yanî ji Allah re. Ê wa çû çi kir? Îbadet ji gelek kesa re kir. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku ev ayet ji Ediyê kurê Hatem re xwend, Ediyê kurê Hatem ew jî yekî pêşkêş û yan yekî fileh bû. Û ya Resulê Xwedê ku ev ayet halo dibêje me ti carî me îbadet ji wan re nekiriye ka çawa çêdibe? Ayet dibê we îbadet ji alimê xwe re kiriye û pane me îbadet ji wan re nekiriye. Me ji wan re rojî negirtiya, me ji wan re limêj nekiriya, em ji wan re neçûne secdê, me ji bo wan me qurban negurandina, me ji bo wan me nezir li xwe nekirina. Yanî me ti îbadet me nekiriye ji wan re. Ka çawa ev vê ayetê halo dibêjin me bide fêmkirin? Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Edî, got ma ana van alima tiştê helal li we heram nedikir? Got belê. Ê got ma we qebûl nedikir? Got wela me qebûl dikir. Ê got tiştê heram jî li we helal dikirin, ma we qebûl nedikir, we îtaata wan nedikir, got belê, ha got ev îbadet e. Naxwe mana vê çi ye? Kîjan serok û mezin û pêşîvanê milet derkevê li ser serê milet tiştê ku Allah Teala di vê Quran û sunneta Pêxember de aleyhisselatu vesselam li me heram kirî ew li me helal bikin, serbest bikin û em jî qebûl bikin. Yan tiştê ku Allah Teala di vê Quranê de û di suneta Pêxember de aleyhisselatu vesselam li me serbest kiriye, helal kiriye û ew jî li me heram bikin û em qebûl bikin, yanî îtaatê ji qanûnê wa re bikin, mana ku em wa dikine Rebbê xwe, em wa dikine îlahê xwe, em îbadet ji wa re dikin. Manê wê ev e yanî. Ha êdî me ehd û peymanek me ji Benû Îsraîliya girtibû, me gotibû îbadet nekin ji ti kesî re îlla ji Allah re. Lê wa çi kir? Çû îbadet ji alimê xwe û keşayê xwe re kirin. We bil walideynî îhsanen û me emir kir me got ji dê û bavê xwe re qenc bin. We zîl qurba û ji aqrebayê xwe re qenc bin. Wel yetama û ji yetîma re, wel mesakîn û ji miskîna re. Miskîn ew ê ku feqîrekî çilo ye, yanî pereyek tê destê wî lê têra îhtiyaciyê wî yê zarûrî ê malê ê wî û kufletê wî û zarokê wî nake. Mîsal heyvê du milyar pere jê re lazim bin, Jê re yek û nîv yan yek hin werê destê wî. Îhtiyaciya wî her meh bi du milyara bi du milyara hebe, du milyar newne destê wî, yek û nîv werê, yek jê re werê. Eva ew miskîn e. Îhtiyacê zerûrî ha. Ne got yanî îhtiyaciyê fuzûlî. Yanî însan heye heyvê deh milyar jî meaş were destê wî wê xwe weke deh milyar eyar bike deh milyar têra wî nakin. Zanê ku heyva dî jî wê deh dî jî werin weke van memûr a. Ya memûr pênc milyara şeş milyara pere distênin hemû memûrê dewletê û yê ku du milyara distênê ew jî îdara xwe dike û evê ku pênc şeş milyara distênê dibê welas xwe nagihêne serê mihê. Çima? Ew jî zanê ku her heyv şeş milyar pênc milyar pereyê wine destê wî ew jî dî zêde îsrafê dike û zêde tişta dike û xwe di ber tişta re dike û îş nedî dike û felan dike dibê pere têra min nakin. Ew niha memûr meaş şeş a. Tu li gorî şeşa tu xwe eyar dikî, şeş têra te nakî. Got ana got deh milyar bin, meaşê memûra bimine deh bine 15, êdî ew 15 jî têra te nakin. Yanî tê êdî tê wî hesabî tê bike, tê tiştine fuzûlî bike. Mane wê nawe tê bê wela 15 têra min nakin, deh têra min nakin, niha meaş şeş e, şeş têra min nakin, naxwe zikat li min jî diçe, ez jî miskîn im, na. Mane wê nawe. Û weqûlû linnasî husnen û ji însanan re tişta xweşik û spehî ya herî xweşik bêjin yanî emrê marûf û nehîya munker û di halê Muhammed de rastiyê ji însanan re bêjin. Yanî hûn zanin ku Muhammed aleyhîsselatu wesselam heqa pêxember e di kîtabê de di Quranê de me ji we re gotiye yanî di Tewratê de ji Încîlê de me gotiye. Ê çima hûn vê heqîqetê hûn nabêjin hûn rastî nabêjin? Û ji însanan re bi şefqet û merhemet bin. Wa eqîmû selat û li mêja xwe bikin. Wa atû zekat û zekata xwe bidin. Lê we çi kir? Summa tewelleytum we berê xwe vegerand we ev ehd û peyman we nayîne cih. Îlla qelîle minkum îlla hindik kesa. Hindik kesa ji we Yanî ev soza me anîne cih. Erê, îlla qelîlen minkum, yanî hindik kesa îman anîn. Lê we entum mu'rizûn, win berê xwe jê diguherînin. Yanî bav û kalê we jî ev tiştê ku me di Tewratê de ji wan re gotibû, hindik kesa ev gotinê me anîne cih. Erê. Û hûn jî weke wana hûn berê xwe jê zî bê. Çilo bav û kalê we xweşik nayîne cih, hûn jî niha hûn îmanê bi Muhammed nayênin îlla hindik kes. Belê. Niyay temaşewana me li vê de dersa xwe bi dawî bikin. Bimêne di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.